مامۆستا ئەبراهیم هەمان پرسیارەیەکێک و ماراستەی دەگری پەکەکە بوێ سیاستە خۆ درێیا باسکن خۆبە لە ڕۆژاوای کوردستانی دخوازێ بەرە ڕۆژاوای کوردستانی بدێ چه ئاقارێکی چه چارە نویسەکێ چ مەترسیان بوێ سیاستە سەر کوردن ڕۆژاوای کوردستانی دروستکێ Kako êvara ve baş, êvara gudara û beşdarên programê baş ve niha keko divê ku em gelek zelalî binêrin. Meselê PKK mesela bes Rojava Kurdistanê nîne. Divê ku em bi avekî global, giştî, heremî rojilata navîn û Kurdistanê yani tebayî li mesele binêrin. PKK projeka devletê kolonyalîst e, dagirker e. Ji bona wê yekê divê ku PKK gor vê hereket dike. Yani li Türkiye bi destê devleta Kemalîst ava bû û piştî armanca wê ew bû ku Tevgera Millî ya Bakurê Kurdistanê tasfiye bike. Pêşiya xebata serxebûna Kurdistanê bigire. Rêxistinên siyasî yên Kurdistanê tasfiye bike. Hêzên civakî ê bingeha Tevgera Millî çi serdest, çi gundî, çi karker wana ji holê rake. Ji bona wê yekê PKK divê armancaka da serketiye. Yani hîro tu karî bêjî kil Bakura Kurdistanê tevgerekî millî ê Kurdistanê tune ye li Bakurê Kurdistanê. Belê rêxistin qurubê biçûk hene partî jî tibêje navê xwe lê di nav xelkê da hêzekî civakî, hêzekî sosyolojik, hêzekî xurt ku ji devletê ra bibe bedîl ya ji PKK ra bibe bedîl tune ye. Heman tiştî da intizan ku PKK berek Rojava Kurdistanê xerabiyê bike di sala 1990 da dest pê kir li başûra Kurdistanê xerabî kir. Bu sedem ku biz hezaran xortên Kurdan, hezaran pêşkemergen pê kuştin li dijî Partî Demokratîk Kurdistan, dijî Yekîtîn İçtimai Kurdistan, heta dijî her du rêxistina bi hev ra şer kiriye. Ji bona çi? Ji bona ku herema Federeya Kurdistanê ya jî herema azad ya Kurdistanê ji holê rake. Devletê dagirker dixwastin vane ji holê rakin, ne dikarîn ji Amerîka ji hêzên Rojava hevpeymana Amerîka titirsiyan loma bi rêya PKK xwastin wira xirab. PKK ev siyaseta heta îro başûra Kurdistanê dimeşîne na îro jî intizam de ku heştî şabî ra hevalbendiyê dike bi Îranê ra hevalbendiyê dike ku ji bona ku Devleta Federeya Kurdistanê xirab bibe. Baş e li Rojava Kurdistanê çi kir? Rojava Kurdistanê da 2011 da gelek vekilî dema ku serhildana siyasî sivîl li Sûriye dest pê kir, PKK gelek vekilî piştgiriya rejimê kir. Got ku em piştgiriya rejimê nî. Ji bona wê jî rejimê piştî demekê çi kir? Başûra Rojava Kurdistanê teslimî PKK kir. Yani diktatoriya basê bu diktatoriya PKK PYD. Ji bona wê yekê PKK li her dereke ji bo ku dijî Yekîtiya Kurdê li dijî Kurdê û siyaseta tunekirin jenosîd kirina devletê dagirker dimeşîne Rojava Kurdistanê ji wê yekê dike. Ji bona wê divê em xeyal nekin. Yani Kurd dibêjine ku PKK ra yekîtî çêtibe. PKK ra yekîtî çê nabe. Rêxistinên millî dikarin bi hev ra yekîtiye çê bikin. Yani ji bo ku Amerîka xastiye rêxistinekî ne millî û bi dagirkera ra girêdayê PKK PYD rabine hêzên millî NKS û rêxistinên Kurdistanê hêza Rojava Kurdistanê yekîtiye çekin. Ya jî êvê Partî Demokratîk Kurdistana Iraqê ra yekîtiye çekin, ya jî Partî Demokratîk Kurdistana İranê ra Rojava Kurdistanê li dijî Partî Demokratîk Kurdistan komala hêzê Kurdistanê pêşmerga şer dike. Ji bo vê armanca PKK gelek vekiliye. Armanca PKK ev ku dijminan yani devletên kolonyalîst ne dikarîn bi avaya berê êdin Kurdistanê bi rêva bibin. مامۆستا ئەبراهیم پرسا هەری گرنگ دبردا لە ڕۆژاوای کوردستانی تەبخۆژی ئاماژە پێکرد و مامۆستا مستەفاژی ئاماژە پێکرد و لە هەر جوهەکەی کوردستانی هەر پارچەیەکی پێدا هەوڵاژ ناوبرنا دۆزە کورد بێ ینی باشە حتا کەنگی پێدەوێ بێ یاریە بە چارەنویسە دۆزە کوردانکی پێویستە چوەرێکردن هەتاکو سنوورێک ژێ پەکەکەرە وەرێ دانین هەنگە پەکەکە بە یەکجاری وەرە ژنابرن تاکو کورد بکاربن بریارە لێ چارەنویسە خۆ بدەن.
Yek az bu yek leziya Kurdu Kurda, Danistan'da Kurda tıkazım tişteki bece. Demek Rojava Kurdistan'ı pişkiri ya jembin daha da Amerika ve Fransa demek Danistan'da Kurdi bu. Ve deme min te biramın gelek makale jin nivîsandine derbare veda mugotiye ki tibê ki Kurd hayal nekin. Hazar mıkabın gelek tiştene sereme piştam rastiye fam fikri. Yani destpêkê da Diyarbakır PKK PYD PNK rav hêzên Kurdistan Rojava Kurdistanê re yekîtiye çênak. Ji bona ku PKK ne rêxistineka Kurdî ye. Divê em êdin biryara xwe bidin. PKK rêxistineka Kurdî ye, PYD rêxistineka Kurdî ye. Vê demê eger ya Kurdî be dikare şaşî bike û bi alîkariya Amerîka ya jî bi alîkariya Serok Mesûd Barzanî ya jî hikûmeta Kurdistanê dikare ku yekrêziye çêke însan şaşiya xwe dikare vege. Fakat PKK li hewlêrê dema ku peyman çêkir nebera hêzên Rojava Kurdistanê da çend roja ev peymana doman pişal dohokê çêbû ev peymana meşiya na ji bona vêkê ta di destpêkê da min digot ku Amerîka ne ji bo ku PKK baş tê bîra min sala 1990 nod dunya da dema êrişî pêşmerga kir berya wê va Kurtkuj û Pêşmerge kuj Osman Öcalan heye vê demê berpirsiyarê PKK bû. Berpirsiyarê Partî Demokratîk Kurdistan çû bûn? Kek Selîm gelek Bekirî ji min re ve bas kir ku got em çûnî ji Osman Öcalan me got on daxwazên dewletên dagirker sedî sed pêk tîne. Daxwaza Tirka, daxwaza Iraqê, daxwaza Sûriye İranê. Daxwazê me sedî 23 pêk bînin tikarin yekîtiye em çêkin. Dijitiye me nakin. Çima dijitiye me dikin? Em alîkariya ve dikin û sal erdê me ne. Rojava Kurdistanê mesela duyemîn heve. Hevan o qevda dîtiye ku yani eğer insanek ticaretê bixwaze bike yek dixwaze ki qumaş çêke yek dixwaze traktörê çêke. Mümkün e ki evna bikarim hevra şerik bin. PKK bir defa Armanca PKK, Armanca NKS ve Rekistinin siyasi milli en Kurdistan'a, Rojava Kurdistan'a ne vekardune? PKK dici federalizmeye. PKK tebecek Rojava Kurdistan'a tüneye, bıra Bakura Suriye'ye. Havano amca havdu çıtı kazını. Tebek amedin siyasete kasarat gibi. Gelek spas ji bo siyasetmedar İbrahim Koçlu ji Diyarbekirê ku tu min re bûyî. Gelek spas.